Şandeke bilind ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS bi Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî re civiya. Şanda Encûmena Kurdî ENKS ji cîgirê Serokê Îtîlafa Sûriyê Abdulhekîm Beşar û Îbrahîm Biro endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê pêk hat. Di civînê de rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Sûrî hate gotûbêjkirin. Her wiha tekezî li ser çareserkirina pirsgirêkên Sûriyê hate kirin û bi taybetî bi destxistina mafê gelê Kurd li Sûriyê. Îbrahîm Biro, endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê ku îro li gel Serokwezîr Mesrûr Barzanî civiya li stûdyo mîvanê min e. Kak Îbrahîm bi xêr hatî. Spas serçava kak. We min di sê tişt gotin we li gel Serokwezîr çi behs kiriye lê bêhtir we behsa çi kir? Sedema vê hevdîtinê çi bû? Bi rastî cenabê serokê herêmê yanî Serokwezîr. Serokwezîrê herêmê xwest yanî ew ewekê bike ser rewşa Sûrî bi tevayî. Yanî ji ber hemû şandên navdewletî gi danûstendinê dikin riya wan di Herêma Kurdistanê re ye. Rola Herêma Kurdistanê di vê de baş heye. Yanî rojane ya Amerîkî ne yan Ewropî ne yan Rûsî ne û her wiha jî Tirk in, Îranî ne yanî tev dê li ser erda Sûrî ne. Û Herêma Kurdistanê yanî mewqeyê wê stratîcî di ew ê de û rola Herêma Kurdistanê û û serokê herêmê û serokê hikûmetê û serok Berzanî rolekî baş heye. Bi taybet jî yanî ew meselê Kurdî. Yanî rewşa Sûrî bi tevayî hat axaftin û ka çi çareserî hene û ew nêzîkbûna welatê Ereba çawa ne û hebûna van welatê din li ser erdê çawa ne û daxwazê her alîkî çawa ne. Yanî bi tevayî wek tişta cenabê serokê hikûmetê jî tekîd kir li ser û ew nerîna yanî Encumena Niştimanî Kurdî jî gi ê me di di vê muadele Sûrî de em miletekî xwedî maf in. Ne ne karê me ye em li dijî Amerîka bin, li dijî Rûsya bin, li dijî çi van dewletê gi îro mesalihê wan de bi taybet ê me çawa Li Sûrî aramî çêbibe, çawa demokratiyet çêbibe, çawa mafê miletê Kurd bê parastin. Ji ber her kesek di Sûrî de destê xwe dirêj dike berjewendiyê wî hene. Ê çawa em xelkê ser wî erdî ne, ê wî welatî ne, em jî li berjewendiyê xwe xwedî dernekevin. Bi rastî ev yanî sebeba sereke bû ya ku cenabê serokwezîr dixwast axaftinê li ser bike. Ê me jî ji aliyê me de yanî ji bilî tiştê siyasî ji xwe me spasiya hikûmeta herêmê û miletê Herêma Kurdistanê û qiyada Herêma Kurdistanê kir li ser meselê xelkê me û penaberê me û alîkariyê ji 10 sala dû bêhtirî 10 sala di tê kirin. Hinek daxwazî hebûn, hinek yanî daxwazê xelkê me çi ji aliyê îqamata ne, ji aliyê xwendinê ne, ji aliyê çûn û hatinê ne. Me ew jî ji serokê hikûmetê xwest Çi got Kek Îbrahîm? Yanî ev pirsgirêkên du xalên girîng in bi rastî te behs kir. Min jî dixwest behsa wan bikim. Meseleyê çûn û hatinê ye, meseleyê deriyê pêşa Bûrsê Malke ye, meseleyê îqaman in. Ew ew çi ser vê yekê çi difikirin? Çawa dikarin vê pirsgirêkê çareser bikin? Wek serokwezîr û melefat û îş û qedayê hene, yanî ew tefasîl wê tehwîlî wîzaretê me'nî bibin. Yanî me ew soztendî gi yanî bi taybet wîzareta terbiyê û wîzareta navxwe yanî ev em bi xwe wan bibînin. Yanî karibin van tişta bi wan re çareserî bikin. Yanî cenab serokê hikûmetê belkî ev van tefasîla yanî zehmet me re di rûniştinkê de çareser bikî yan fêmkirin bide. Tiştekî din, ti fokseke hikûmeta Kurdistanê yan jî serokwezîr heye li ser Çareserkirina pirsa Kurd li Sûriyê ev yek yê li ser pêwendiyên we û PYD'ê û tevlîbûna we di nava Rêveberiya Xweser de ew çi difikirin Kek Îbrahîm? Aniha yanî baş ev axaftin çêbû yanî ino no me ji alî xwe de wek Herêma Kurdistanê yanî ji destpêkê de ew kar kirin gikaribin yanî. Aliyên Kurdî tevî nerînê wan cuda ne jî heger yekîtiyek Kurda hebe wê îhtîmama xelkê bêhtir be. Lê ew ne mumkin yanî çênebû terefekî em naxwazin wan tefasîla zêde bêjin ino ew tişt çênebû ne mana wê rola mesen me nemînê yan a Herêma Kurdistanê di Sûriyê de û di nav meselê Kurdî de nemînê. Yanî berdewam ew dibînin ino ême em bi rengê aştiyane. Yanî bêhtir jî yanî eleqatê hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokê Herêma Kurdistanê yanî ji ber ne terefek in. Yanî aniha Amerîkî berjewendiyên wan di ewê de hene li ser erdê ne, Tirk wilo ne, Îranî wilo ne, Rûs wilo ne. Herêma Kurdistanê yanî gelek alîkarî bi xelkê Sûriyê re kiriye. Û miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê kiriyê û ew hebûna wê li ser erdê tune. Bêhtir kare bi rehetî teamilê bike û li aliyê van welata tev de alîkar be û xelkekî me jî li wir heye. Yanî ew xelkê me jî ji me re giring in. Yanî çawa Sûrî tev de çareserîk jê re divê lê di hundirê vê çareseriyê de mafê miletê Kurd bê parastin. Hûn û PYD êdî ev ji kengî ve ti pêwendî di navbera we de çênebûye ne jî ti hevdîtin di navbera we de çênebûne? Baweriya min di bêhtirî du sala çêbû. Yanî ew ê wilo yanî ceddî ji ber demê pêşî yanî Amerîka hinekî ceddiyet ew dikirin. Lê du sefîrê wan î dawiyê gihatin guhertin di ew ê wan de tune bûn gikaribin wê berdewamiyê bikin. Û em bi xwe dişopînin yanî berdewam dîtinê me bi Amerîkiya re hene. Amerîkî di rewşa Sûrî de aniha meselan Rûs tiştê xwe dibêjin, Tirk dibêjin, Îranî Amerîkî tenê behsa siyasetê Sûrî dibe dibêje ême em şerê DAIŞ dikin. Tiştekî din tune? Tiştekî din nabêjin yanî ew mişkilekê. Ev ev yanî Di vê dema dawî de tu dibêjî sist bûne Amerîkî? Êdî weke berê cidî li hevdîtinên diyalogên we û PYD'ê nanêrin? Na, ne yanî ez bawer dikim ne di bala wan de ye. Yanî tevî gil Amerîka soz dan me ino ev tiştê ewlewiyatê me ne û ew ê me ne lê li ser erdê tu îhtîmam nekirin yanî ev e. Xerîb e hema. Tu navbênkarekî din nehat kek Îbrahîm? Yanî mesela ji xeynî Amerîkan tu kesekî hewl neda ku we û PYD yan jî rêveberiya xwe ser nêzîkî hev bike? Hûn dizanin berî yanî berî Amerîkiya Fransî li ser xetê bûn lê piştî Amerîkî ketin ser xetê Fransî nema eşê xwe ji vê eleqa hanê anîn yanî berê. Her wê ewha berdewam bibe mesela we û rêveberiyê? Yanî yanî ev mewduekî siyasî bi rastî yanî divê lêvegerek çê bibe yanî aniha baş e û dawî yanî ev berê vê deverê li ku ye yanî aniha me dît nakokiyê wan li dêrê çêbûn meselen ew şerê li dêrê çêbû li dêrê çi çi li ser kurda vegeriya piştî kurda tedhiyat kirine piştî şehîd danîne piştî ew kirine ew kirine dawî Li cem miletê Sûrî, li cem xelkê wê deverê nerînek çêdibe ku Kurd zilmê li wan dikin. Ev divê lêvegerek ji alî wan de çêbibe. Opozisyonê jî di vî warî de roleke ne baş lîst, yanî bi taybetî îtîlafê. Yanî îtîlafê wiha kir ku Kurd li wê derê zilmê li ereban dikin û. A niha yanî ême me tiştekî wilo nedî, yanî beyanek mizewer derket bi navê îtîlafê û îtîlafê red kir ew ew beyana hanê. Nema berpirsên îtîlafê Lê hinek tesrîhat ji xelkên yanî siyasî yan ji xelkên eşair û ew derketin. Di bahweriya min de muhima me tişta ge PYD xera kiriye em ava bikin. Em bi wê re fi'lê bi wê mejiyê wan ge hinek ereb dibêjin kurda zilm me kiriye. Em jî nekevin wê xendeqa ke ino bira evana temsîla kurda dikin û ew jî temsîla ereba dikin. Tiştekî gelekî giring ji me tê xwastin yanî eşîretê ereba, kesayetiyên ereba, siyasetmedarê ereba em wan fêmkirin bidin em kurd miletekî mezlûm in di Sûrî de em doza mafê xwe dikin. Ne em hatine hukm li xelkê bikin, ne em hatine Tadê li xelkê bikin. 56 salî yan jî ji dema dewleta Sûrî piştî întîdaba Frensî heta niha mafê Kurda hatî xwarin û ja dawî jî ji ber welahî qiyadatê Qesedê yan filan yan kesên eskerî li wê dekê tehekumekî bi xelkê bike vegere li ser dijminayîk ji Kurdar çêbibe karekî gelekî mezin ji me tê xwestin em wê nerînê li cem Ereba jî biguherin. Baş. Kek Îbrahîm, kengî em ê. serokê ENKSê bibînin? Wellahî ew tiştekî îcraî yanî aniha ez dizanim kombûna dawiyê de ew serokatiya berê tecdîdek ji dengdan ser hat kirin. Lê li gorî nîzama daxilî ya encûmenê gerek ji nav xwe Ew serokatiya geheyî ji nav xwe yekî navnîşan bikin serok. Kê navnîşan dikin? Kê destnîşan dikin? Erê ew yanî ez nizanim yanî yanî ew ez di bahweriya min de gerek di nav wan de be heger ez yanî yek di nav wan pênca de destnîşan bê kirin. Ne diyar e kî şansê kê zêde ne diyar e. Ê wela ez wê nizanim. Dibêjin nizanim tu çawa difikirî dibêjin Dema ku Îbrahîm Biro serokê ENKS'ê bû wê demê ENKS'ê gelekî aktîf çalak bû. Wiha bû? Na, meseleyê kesayetî vê ez nikarim girêdim. Yanî dibe rewşa ENKS'ê bi xwe jî hingî wê wextê baştir bû, ewtir bû. Aniha hinekî yanî Tadayî bêhtir hatiyê, xelkê me li hundir gelek xortê me, gêncê me derketin, penaberî bêhtir bûyê, feqîrtî bêhtir bûyê. Yanî hinekî ewlewiyatê xelkê yanî tiştê sereke li cem milet jî hinekî tesîr kirî. Yanî heger tesîra kesayetiya hebe belkî tesîrekî di hinekî muheded be ne ne wê derecê be. Bîriya wan rojan dikî ku tu serokê ENKS'ê bûyî Kak Îbrahîm? Wellahî ê min ez ez aniha jî yanî ez ez xadimek bim eskerek bim jî di ENKS'ê de ez her wî karî dikim. Yanî ez ez di kwî derê de bim ez ê wê xizmetê bikim û xwezî el hundir ba ma. Xwezî imkan heba jî min karîba karê xwe li hundir jî kiriba. Tevî gi karê derve yanî ne kêmtirîn ji karê hundir giringiya wê heye. Lê hin cara xelkek wê dike hicetek ino heger mere nerînekî dê karekî dike dibêjin ev li derve ye. Tevî gi zerfê derketina me ne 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 bi kêfa xwe em derketin jî. Lê Her çavê te li vegerê ye? Qediya me doza me. Çavê te li vegerê kekî bira. Belê belê rojek ji emrê me ma bijî. Yanî ev doza me ge em bibin qurban jî di ber de hêjayî. Yanî em em canê xwe rihê xwe ji di ber de bidin hêjayî. Mara te ava gelekî spas. Endamê Desteyê Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê Îbrahîm Biro Zor spas. Gelek spas. Spas. Memnûn.